Merheba ji we re gel gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û bi aşîtî û selametî bimînin înşallah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt li gorî dilê we bî. Guhdarên hêja ez ê îro Hinek gotinê hikmetê Muhyedînê Erebî ji we re bêjim. Ewilî Muhyedînê Erebî kî ya? Li ku hatiye dinyayê? Dîroka dayikbûna wî ez ê ji we re bêjim. Muhyedînê Erebî, Muhyedîn El Erebî, navê wî Muhemed a, Muhemed a, kunya wî Ebû Ebdullah a, kurê Erebî ya, Belê. Di 28 Temûzê 1165 li Endulus, Îspanya hatiye dinyayê. Belê. Ereba Sunniya eslda yanî di gelek pirtûkê wîna de dibe Kurdî ya, leqebeke wî jî Şêx Muhyedînê Kurdî ya. Ema bi erebîtiyê hatiya yanî meşhûr bûya. Belê. Ereba, Sunniya, mutesewufa, şaîra, fîlozofa. Fîlozofa. Nîzekî bala xwe binê tiştekî ecêb a. 850 eserê wî heye. Ji vî 850 eserî yanî pirtûkê wî got nivîsandina 700 jê civaka îslamî qebûl kiriya. Belê. Ji wî 700 jî 400 pirtûkê wî na Gihana heta îro. Îro jî kê hena. Însanekî şair a, mutesewuf a, li Îspanya hatiye dinyayê, li Endulusê hatiye dinyayê, 75 saliya xwe de wefat kiriye. Dehê Qasimê 1270 de li Şamê li Sûrî di dema dewleta Eyûbiya de wefat kiriye. Belê. Guhdarên hêja hikayê wî gelek in. Yanî bifikirin însanekî got 800 kitabî yaz bikî. Demekî heyata wî na, jiyana wî hemû di ber ilmê de, di ber beşeriyetê de, di ber dîn de derbas bûye. Gelek xizmet kirine. Ji ber ku însanekî rast bû, hevalê heqiyê bû, tim edalet jî digot, Rehetî jî nedane jiyana wî na. Vêca ev pirtûkê wî na bi tirkî hene, bi kurdî hene, bi erebî hene û gelek jî kê qulûba ne zimanê ewropî ya, îngilîsî, fransizî, wa zimanê ewropayê jî kê gelek hene. Veca hinek nesîhet newî hene guhdarên hêja, nesîhet newî ne hene yanî heqîqeten însana dimênî ecêb mayî. Çiqa însanekî şareza ya, çiqa alim a, çiqa ehlê hikmetê ya. Ehlê dînê jî û ehlê dinyayê jî ya. Belê. Tewsiye wî na yek jê ev a. Dibêjî girtina destmêjê bi xwe ser îbadet e. Yek. Yek ji tewsiyê wî na ev a. Ya di du a dibêjî ku hûn çûne derekê, malekê, xwediyê we bî, welew kî zarokê we bî bê destûr nekevne hindiro. Li derîx destûra we da bikevne herin hindiro. Destûra we neda ya li devê derî bisekinin heta misadê bidine we ya jî vegerin. Zêdeyî sê cara jî li derî nexin. Çi dibe jî nesîheta wî ya siya dibe merhemeta însan ku ji însanî re heye ji ti kesî re tune ye. Bi qasî merov merhemetê li xwe dikî merov nikarî li kesî dî bikî, kesî dî jî nikarî bi qasî merov li merov werî rehmê. Belê. Ji xeynî wê çi dibe jî Muhîdînê Erebî ya jî Muhîdînê Kurdî eslinde kurdiyeta wî halo meşhûr e. Ema malûm e wilo demek bi ser kurmanca de hatiye heta bi tirbê wa tirbê ewliyayê wa xira kirine. Mesela Li Şamê wilo civatekî nîzekî tirba wî naya behsa kurmancan dikin. Dibê welî ji kurmanca dernakevin. Welî ji kurmanca dernakevin. Gotin ke tirka jî heya dibê hinek tirkî jî li wê derê bû. Gotin go Kurte çiqsa ewliya soqmayîn hewliya. Dibe ev gotin gelekî li zora wî hat, lingê xwe li tirbê xist û ji tirbê derxist got ma ev çi ye nexwe. Ê jî heciyê me got diçine hecê, diçin wî lingî ziyaret dikin. Bi vê jî kê tesbît e sabit e ku Muhêdînê Erebî zanê kunya wî Erebî ya, Muhêdînê Erebî Kurd e. Belê. Û di gelek ser pirtûkê wî jî nivîsiye Eser û Şêx Mihêdîn li Kurdî. Belê. Nesîheta wî ya çara jî ev a. Dibê piştî pêxembera ji pêxembera pê de heqê Herî mezin li ser însana heqê dê û bava ye. Piştî heqê pêxembera heqê herî mezin li ser kesa heq û hiqûqê dê û bava ye. Ê got. Dua ji xwe re bikî, bara ji dê bavê xwe re jî bikî. Xwedê Teala wilo emir kiya. Rabbi ixfir lî we lî walîdeya. Belê. Xwedê Teala emir kiriye di Quranê jî gotiya ji xwe re, ji dê bavê xwe re, ji xwe û birayê xwe re dua bikin û ji mu'mînan re jî dua bikin û nifira jî li zalima bikin. Belê. Ya Rabbî tu zalima bibî helakê. Allahumma ehlik el kefarete wel muşrikîn. Zulma herî mezin şirk e kufr e. Ve la udwane illa ala zalimîn ê tekê dîtiranê Xwedê Teala dibêjî. Dijminatiya Xwedê bi zalima re ye. Nesîheta wî ya çara çi ya? Dibêjî, Dibê heger tu xwediyê gotinê bî, gotina rast bêje. Heger tu xwediyê hukm bî, bi edalet hukm bike. Nebe tabê hewa û hewasa xwe. Nebe tabê hewa û hewasa xwe. Dîsa çi dibe jî şîreta wî ya şeşa dibe tim tim bi însanê zane re rabin li wa guhdarî bikin, win jî zanebin zanebûna xwe jî ji nezana re bibêjin. Belê. Tim li zana, li arifa guhdarî bikin û tiştê hûn zanibin jî ji xelkê re bibêjin. We îşek kir, we karek kir, we xelas kir karekê dî bikin. Betal nemênin. We îşek kir, We qedand dest bi karekî bikin. Gotina wî ya hefta çi ya? Ev a. Dibê zaniba. Eybê xwe veşêre. Sirrê zaniba veşartina sirra zaniba. Belê. Pirsyariya sirra gelkî girîng e. Dîsa çi dibêjî nesîheta wî ya heşta dibê Heqê Xwedê eda bike. Heqê însana jî eda bike. Xwedê dolemend e, hûn feqîr in. Belê. Însan daîma muhtacê bal Xwedê ve ye, mecbûr e ji Xwedê bixwaze. Însan muhtacê bal Xwedê ve ye, çi îhtiyaciya wî hebî bera ji Xwedê bixwaze. Nesîheta wî ya diha jî ev a, ya niha. Dibe emanet emanet. Nabeyna du însana xera neka. Yanî fitnê neqeba însana de neka, heger tu bikevî tu bikî tê ji dîn derkevî. Fitna nabeyna du însana derketina ji dîn a. Belê. Gotinke wî dî jî heya Muhyedînê Kurdî dibêjî, Dibê tenduristiya xwe û zemanê xwe vala belaş xerc neke. Wextê xwe, dema xwe, zemanê xwe û siheta xwe, tenduristiya xwe yanê di guneha de, di betaliyê de derbas neke. Di dinyayê de ji va her du tişta qîmetlîtir nîne. Jiyana xwe û siheta xwe dema xwe tiştê ku Xwedê pê razî bî bû çi jî derbas bike. Û bera siheta te û dema te bi pîvan bî. Emrê xwe tiştê beredayî re pûç re derbas neke. Belê. Dîsa çi dibêjî Mihêdînê Kurdî? Dibê Heger tu guneha terk bikî, tu tobe bikî carkê dî li wan guneha nevegere. Carkê dî li wan nevegere. Û heke tu tiştekî baş jî dikî, wî tiştê baş jî terk neke. Heta tu sax bî, wî tiştî berdewam bike. Belê. Eman eman, saqin. Ew tiştê baş got tu dikî, wî tiştî berneda. Nesîheta wî ya duwazdeha jî ev a, Dibê tiştekî ku tu nizanibî ji zana bielime. Tiştê ku tu zanibî jî kê ji nezana re bibêje. Tu nizanî xwe bielimîne. Ku tu zanibî jî wî tiştê xwe ji nezana re bibêje, wa bielimîne. Sedeqa halo dibêjî dîsa. Şêx Muhyedînê Kurdî dibêjî, Sedeqe bi mala, çawa sedeqe bi mala, La îlahe îllallah, Allahu ekber, elhemdulillah, la hewla we la quwete îlla billahil elîl azîm, ev jî ke sedeqe ne. Ev jî sedeqe ne. Ev jî Zikrê herî mezin e. La îlahe îllallahu ekber, La îlahe îllallah, Allahu ekber, la hewla we la quwete îlla billahil elîl azîm. Belê. Zikrê herî bilind mezin ev in. Belê. Dîsa çi dibêjî, Xwedê jê razî bî dibêjî, dibê Gotina tu dikî, şora tu dikî, peyva tu dikî. Zanibe tu çi dibêjî. Yanî tu bêjî însanekî hema wilo yekeser kafir. Filan kesê ha kafir e. Ji bîr neke tu kafir dibî. Ji kesî re nebê tu kafir î. Eger ew însanê gotin bê kafir e rast kafir bî, gotin jê re diçî. Ne kafir bî di cihê xwe de dimênî, zanibe tu pê kafir dibî. Belê. Dîsa çi dibêjî Xwedê jê razî bî Şêx Muhyedînê Kurdî. Dibê fitne û fesadiyê li ser wecê erdê neke. Nebe tovê fesadiyê. Nebe tovê fesadiyê. Hineke ku neqencî kir li hember neqenciya wa derkeve. Ema li hember wa dernekeve. Li hember neqenciya wa derkeve. Belê. Ema gotin ke wî jî heya lo ma kîjan ne ecêb e, ma kîjan ne bi zêra ye. Ma kîjan gotina wî na ne di cihê xwe de ye. Dibêjî Xwedê jê razî bî. Dibê ji sê tişta gelkî bitirsin. Sê tişt hene gelekî ema gelekî ji wana bitirsin. Ji Xwedê bitirsin, ji nefsa xwe bitirsin û ji wî kesî bitirsin ku ji Xwedê natirsî. Ji wî kesî bitirsin ew kesê ku ji Xwedê natirsî. Ji wî bitirsin, ji nefsa xwe bitirsin û ji Rebbê xwe bitirsin. Belê. Nesîheta wî ya hevdeha jî ev a. Dibêjî, Ev malê ku Xwedê daye te, di razîbûna Xwedê de, di riya Xwedê de serf bike. Belê. Nîmetê te Zêde bû tu şikrê xwe zêde bike. Te şikur zêde kir Xwedê hê bêtir nimeta bidî te. Ve în şekertum le ezîdenekum. Belê. Ê ku şikur nekî di dilê wî de Girtî heye. Di dilê wî de tarîtî heye. Ji bîra nekin dilê însan jî bi bîranîna Xwedê xweş dibî. Dilê însan bi Zikrê Xwedê xweş bî. Ela bi zikrîllahi tetmainnul qulûb. Belê. Dîsa çi dibêjî guhdarên hêja Şêx Muhyedînê Kurdî dibêjî Xwedê Teala Ni'metê ku dane te qedrê wan ni'meta zanibe, şikur bike Xwedê wê bêtir dîte. Şikur nekî wê Xwedê ji te bistênî. Belê. Tiştekî gelekî girîng e. Dibê got sê Li cem hev rûniştî bin nesîheta wî ya ijdeha ye. Tu çû derkê te meyzan sê însan li hev rûniştine ji xwe re xeber didin. Nekeve nabeyna wan a. Belê. Û tu çû deverkê guhay bi zimankî tiştexilin tu bi zimankî dî neştexila. Tu bi zimankî dî neştexila. Belê. Ne tiştekî rast e. Ji dol wê derê sohbetê dikin, sisê, naskî te heye. Mesela me bêjin mihelmî ne, yekî kurmanc li wê derê ya, tu dirabî bê kurmanc re. Tu dikevî bi kurmancî sohbetê, ew ê dîtiranê fêm nakin, ev jî ne tiştekî rast e. Belê, ne edebî ye, ne exlaqî ye. Belê, dibêjî dîsa Muhyedînê Kurdî dibê ê goştexaliya wî neyê fêmkirin bera bi zimankî dî biştexilê. Bi şeklekî ku hevalê wî ne fêm bikî bera bi wî şiklî biştexilê. Ev hunera hajîkê Li cem cahila derbas nabe. Belê. Yanî dibêjî tu bixwazî xeberdana te bê fêmkirin bi zimankî wilo biştexila ku her kes ştexaliya te fêm bikî. Eger ev tiştê hena bi te re tune bî, Li cem ehlê alim ilmê û li cem zahida behsa dinyayê bi terkê ne. Belê. Tu çû cem ehlê ilmê û urfana jî xwe bi ilmê sukûtê neştexile. Li cem alima, li cem zana Aqilmenda neştexile. Guhdarî bike tiştekî ji we bistêne. Dîsa çi dibêjî ev zatê hay mezin? Dibe tiştekî ku tu baş nizanibî û te nedîtibî, te nedibî û te nekiribî, Te nekiribî mezê newê ew tişt fêda fêdêl te kî ya na? Li ser nesekine. Dizanibî fêdêl te kî li ser bisekine. Dizanibî fêdê nakî li ser nesekine. Gotin ke wî gelekî xweş e, bi wê gotina wê spehî ez ê bernama xwe bi dawî bikim. Dibêjî, Li her devera mala xwe limêj bike. Li her qurçikê, li her odê limêj bike. Zekata xwe bida. Li înata însanan nexa. Bi limêjê û bi sebrê alîkariyê ji Xwedê bixwaze. Festeînû bissebrî wesselat, Bi limêjê û bi sebrê alîkariyê ji Xwedê bixwaze û zanibe jî kê Xwedê Teala bi însanê sabir re ye. Însanê ku sebir dikî Xwedê jê hez dikî û Xwedê bi wan re ye. Li ser sebrê jî gotinê gelek ehlê hikmetê hene. Es-sebru miftahul ferec, men sebera zefera. Sebir Mefta ferecê, mefta vekirinê ya. Ê sebir bikî wê çi bî? Wê bi ser kevî. Ê sebir bikî wê bi ser kevî. Dibe di dinyayê de her tiştekî dermanekî wê heye. Her nexweşîkik dermanekî wê heye. Dermanê eqil çi ye gelo? Dermanê eqil jî sebr e. Dermanê eqil sebr e. Ku hûn sebir bikin hûn ê gelek tişta bi dest xin. Sê tişt hene bê wa çênabîn. Gera bi her însanî re her sê tişt hebin. Sebir. Şukur, dua. Sebir bike, şukur bike, dua bike. Însan bi va her sê tişta digihî meramê xwe, bi va her sê tişta mezin dibî, bi va her sê tişta bi ser dikevî. Sebir, şikur, dua. Belê. Dîsa halo dibêjî dibê Ilmê bêfêda weke çi ya? Weke dermanê bêşîfa ya. Ilmê baş bi xebatê însan bi dest dixe. Heta vê derê wê darê hêja. Em gihana sohbeta wîna ya 22 a. 22. Bi xêr hefta werî, hefta werî, Xwedê tu bela nedî. Em ê nesîhetê wî mayî em ê ji we re bêjin. 48 nesîhetê wî gelekî hêja hene. Me îro 22 gotin. Ê mayî bi xêr Xwedê tu bela nedî hefta werî roja înê em ê bi gotinê Şêx Mihdînê Kurdî re em ê bare bin. Em ê bare bin. Ji bîra nekin dînê Îslamê gelek alim derxistine. Weke Mihêdînê Erebî, weke Silhedînê Eyûbî ji xwe Silhedînê Eyûbî hem alim bû hem hakim bû hukimdar bû, weke Şêx Ebdulqadir Geylanî, weke Îmamê Henefî evana hemû alimê ku ji Kurdan re bûne Musenifê Îbnû Abidînê ji te re bêjim weke Seîdê Nûrsî, Makîn Melayê Batî, Feqihê Teyra zanî kî û ne kî, kî û ne kî zanî. Di dinyayê de ê ku gelek gelek ama gelekî xizmeta beşeriyetê kirine, xizmeta însana kirine Muslumanê kurmanc in. Ev ê nezanibin. Ji her qewmî pirtir, ji ereba jî, ji tirka jî, ji ji farisa jî zanê. Ema em li wan nebûne xwedî, ew tişkî dîtiranê, ew kêmasiya me ye. Bes rica kem dî ji we heye guhdarên hêja kanala min youtube bişopînin û biecibînin û bibin abone jî bibin abone jî û di tiktokê de jî me biecibînin biecibînin par jî vekin de hedê bi xêr û xweşî bimênin heta sibeyê vî wadî bernama gotinê pêşiyê bav û kalê kurmanca de Ez ê li hember we bim. Sibehê vî wextî em ê çi ji hev re bêjin? Em ê gotinê pêşiyê bav û kalê xwe em ê ji hev re bêjin. Ew gotinê got bin wa de çîrok hene, destan hene, serpêhatin hene, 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 hene û heye hene. Ez li çavê we maç dikim bi xatirê we. Dewamlî bi aramî û başîtî bimînin înşellah.